دروژێک وەکە ئیرۆدا بویەرەکە خەمگین و دڵتەفزێن لە هەرێما کوردستانی ڕوودا تێدا پێشمەرگەیەکی لەشکری ڕۆژ شەهید بوو سێ پێشمەرگەیان دن بریندار بوون. ڕۆژە 14 بەرچلەیە 2018 دەماکو 4 پێشمەرگەین لەشکری ڕۆژ جەخۆلەکە ڕاهینەریە ڤەتگەریان ماڵاخوا ڕاستی بویەرەکە هاتوچوونێ لەسەر ڕیا پراق قەسرۆک حسێنیە لە هەرێما کوردستانی هاتن ئۆتۆمبیلەکەی لە ئۆتۆمبیلاواندا بگرانی بریندار بوون. لە ئەنجامەوەی بویەرێدا پێشمەرگەی لەشکری ڕۆژ هاشم عەبدولقادر عەزەدین شەهید کرد. هەرسێ هەڤاڵên wî jî bi tundî birîndar bûn. Roja 15 Berçilaya 2018 ango roja piştî şehîdbûnê termê şehîd Haşim bi merasîmeke fermî hêja ji nexweşxaneya bajarê Dihokê diriya dergehê Pêşabîr Sêmalka yê Sînorî navbera Başûr û Rojavayê Kurdistanê de ji bo zêdê wî gundê Erûr yê bi ser girkê legê ve hate veguhestin ku piştî merasîmên xatirxwestinê ji aliyê leşkerê roj ve li dergehê Pêşabîr termê wî ji aliyê xwecehiya girkê legê ya enekesê ve hate pêşwazî kirin. Ji çarreya Xanaserê ta bi gundê Erûr bi sedan welatiyên Kurd û niştiman perwer û kadir û endamên perekesê û xwecehiyên dêrik û çelaxa û rêxistinên partiyên enekesê û çalakiyên civakî beşdarî dirê û resmên cenazeya wî de kirin. Bi beşdariyeke cemawarî beşdariya enekesê û rêxistinên jin û ciwanan û partiyên enekesê pêşmergeyê şehîd Haşim Abdulkadir li zêdê xwe bi xak hat spartin. Pêşmerge Haşim Abdulkadir Ezedîn ji gundê Erûr yê ser bi bajarokê girkê legê ve ye nişteciyê kampadara Şikran ya penaberên Rojavayê Kurdistanê ya ser bi Hewlêrê vebû zewicî bû 4 zarokên wî hene. Ji destpêka damezrandina xwe ve sala 2012 pêşmergeyên leşkerê roj rol û ezmûneka wan ya berçav di şer û rûbirûbûna dijminê Kurd û Kurdistanê û hovên serdemê rêxistina Daişa terorîst de heye. Bi dihan şehîd û birîndar bi merdî di ber parastina Kurdistana pîroz de dana û dastanên dîrokî jî tomar kirine. Alî Umar